Çend mehan beriya niha biryara guhertina tabloyên otombêlên Sûrî li Tirkiyê hatibû derxistin. Ew molet jî niha bi dawî hatiye û yê tabloya otombêla xwe nekiriye Tirkî, otombêla wî tê desteserkirin û pereyan jî li ser de dide. Bi nerîna min sedem ew e ku otombêlên Sûrî ji yên Tirkî ne cuda bin û li vê derê weke otombêlên Tirkî bin û çûn û hatin baş bibe. Her wiha ji xwediyên otombêlan re baştir e ku bi kêfa xwe biçin û bên. Berî dema tabloyên Sûrî hebûn, pirsgirêk li vê derê li cem xelkê derdiket. Lê niha rewş baştir bûye. Ji bo bicîkirina yasaya trafîkê li Tirkiyê. Xwediyên otombêlan ji ber buhaya baca otombêlan bi gazin in û dibêjin tevî ku ew penaber in lê wan baceke pir bilind da heta tabloya otombêla xwe kirin tirkî. Tiştekî baş e ku tablo bibin tirkî lê baca wê gelek zêde ye û çêkirina wê gelek zehmet e bi taybetî ku tu li cihekî tabloya xwe distînî û li cihekî din û dûr ji 5 heya 10 kîlometran Tiştên din temam dikî lê pirsgirêk di sîgorta de heye ku ji 230 lîreyên Tirkî heta 430 û 1200 lîreyên Tirkî ye. Îro sibehê sîgortaya salekê bi 1200 lîreyên Tirkî bû. Heya niha nêzîkî 3000 otombêlên Sûrî li bajarê Entabê tabloyê wan bûne Tirkî. Rêveberiya trafîkê jî ji bo kêmkirina pirsgirêkan ew biryar derxistibû da ku otombêlên Sûrî li Tirkiyê bi yasayên wî welatî papend bin. Muhaleta ku rêveberiya trafîkê dabû penaberên Sûrî û Rojavayê Kurdistanê ku tabloyên xwe bikine bi numreyên Tirkî bi dawî hat, êdî her otombêleke Sûrî li nava bajarê Entabê were dîtin tê desteserkirin. Xwediyê otombêlan dibêjin heta ku wan tabloyên otombêlên xwe kirine Tirkî wan baceke zêde da. Comerd Hemdûş, Rûdaw. Entab.